Nûredîn kurê Yûsif ji malbateke welatparêz û netewperwer bû. Di sala 1919 de li Paloya nêzîkî Amedê hat dinê. Malbata wî tevlî şoreşa Şêx Seîd bû. Ji bo wê yekê bav û birayê wî Doktor Nafîs hate girtin. Piştî berdana wan bi birayê xwe re ew çû Binxetê. Wê demê temenê wî nêzîkî heft salî bû. Li Qamişlokê bi cî bûn. Doktor Nafîs bijîşk bû û Nûreddîn dixwend ta ku dîploma bekaloryayê stend û çû Başûrê Kurdistanê û li Bexdayê hate girtin. Piştî berdana wî berê xwe da Lubnanê û xwendina xwe ya zanîngehê xilas kir. Paşê çû Swîsrê û xwendina bilind ya ilmî di warê civakî de di sala 1956 an de stend. Dema ku xwendina xwe li wir dikir têkiliyên wî bi milet re qut nebûbûn û Komeleya Xwendevanên Kurd li Ewropayê ava kir. Careke din vegeriya Sûrî û piştgirî da damezrandina Partiya Demokrata Kurdistan. Piştî salekê jî ew bû serokê partiyê. Dema ku rewş li Sûriyê nexweş bû, di sala 1960an de hate girtin. Di sala 1962an de wek nûnerê partiyê tevlî hilbijartina parlamentoyê bû. Lê ji ber ku lîstik û planên dewletê ew bi ser neket. Xebata wî ne tenê di warê siyasî de bû. Ew li Sûriyê xwe digihand Celadet Elî Bedirxan û di kovara Hawarê de jî dest bi nivîsandinê kurteçîrokan kiribû. Memê Alan bi tîpên latînî çap kir, di gelek rojname û kovaran de nivîsand. Di heftê rêbendana 1988an de li Lozanê ji ber nexweşîna pençeşêrê çû ser dilovaniya xwe.